Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 319. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatî serê behsekê nû, çi ke navê behsa me, dibêje Babu tehrîmî wesl şe'rî wel weşmî wel weşrî we huwe tehdîdul esnan, behsa herambûna pirç lêzêdekirina ser pirçê. Yanî em bijîn yek pirça hini di pirça xwe vo dêne, pirça xwe vo zêde bike. Gelek cara jin hû dikin, carna mêr jî weke perûke, weke tiştê welî, yanî pirçê pirça xwe vo dikin, herambûna vê, wel weşmî xwe dax bidin, deq, deq, deqil destê xwe, em bijî rûyê xwe, çena xwe têkel mesela derno jin on mêr deqal xwe dine, herambûna deqa, yanî deqil çermê xwe bidin, wel weşrî, weşr çi ye? Wehuwe tehdîdul esnan, Tîjkirina dinana bî mevredê dinanê xwe welî tîj bikin, welî jey firk bikin deqana spehî bixweyîne. Hin welî jî çêtine bî dinanê xwe ew ê dikine bî mevredê dirêj dikine yanî tîj dikine. Herambûna vaye he. Ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje Qala Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, În yed'ûne mîn dûnîhî îlla înâsen we în yed'ûne îlla şeytanen merîda. În yed'ûne mîn dûnîhî. Ew, yanî muşrîk, kafir, inciq îbadet dikine ji kê re? Înâsen mîn dûnîhî. Mîn dûnîhî înâsen. Ji bilî Xwedê ji hinek senemên jin. Hingî hin senemên navê we jin. Yanî tanrîçe dibîjinê. Tanrîçe. Yanî ew senemên jin. Yanî ew muşrîk. Ji we re dua mesela bijin Uzza, bijin Lat, Lat, Uzza ev hemî tanrîçên yanî senemên jin in, navê navê jina ye. Mesela Naîle, Asaf, Naîle we we în yed'ûne îlla şeytanen merîda ew inciq îbadet şeytanên şeytanên dijwar re dikin. Merîd ew ê ku şeytanên ji rêketîn, şeytanên rêketinê de dijwar, zêde çayîn. Ji rêketinê de ew îbadet ji we re dikin. Muşrik yanî le'enehullah Xwedê le'na xwe le'neta xwe li şeytên bîne we qale vêca şeytan hûlî gotiye le'ettexîzenne min îbadike nasîben mefrûda yanî wextê ku ji Adem re neçûyî secde Xwedê tûka le'netê xist stoyê wî de ji huzîra xwe avêtî şeytan Şeytan hûlî sûz daye Xwedê gotiye, yanî hûlî sûz daye, yanî we qale, Le'ettexîzenne min îbadike nasîben mefrûda, ez ê ji îbadên te nasîbik, qismik melûm dest xwe bêxim, ez ê ji xwe re bibime, ez ê bikim eskerê xwe, bikim leşkerê xwe, bibim sefa xwe, bibim nik xwe. We le'udîllennehum, ez ê we ji rê bêxim, we le'umenniyennehum, Ez ê umîda umîdê bidim we, yanî we umîdê we li dinya de dinya de dinyayê de umîda we lî berfireh bikim, fireh bikim, dirêj bikim heta bîra we axiret neyê. We le amurennehum ez ê emrê we bikim fele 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 yubettikunne azanel en'am yê guhê heywana biqusînin, guhê heywana jê bikin. We le amurennehum ez ê emrê we bikim fele yuxeyyirenne xelqellah yê xulqiyeta Rebbil Alemîn yanî ew ew wucûda çi heywana çi insana ew fitreta çi insan û çi heywan Xwedê ser xulq kirîn yê wê biguherin guherînin. Mesela vi zemanê me de em jî çi dikine estetîk yanî bê meslehet emeliyata estetîkê dikin bê meslehet bê yanî bê zeruret mesela texyîra xelq xelqullah yek ji va ev e yan jî mesela em bijî gen dibêjin gen yanî sîska heywano ya nebatata leyzine û mesela wa diguherin wa diguherin mesela pirteqal dike pirteqalê bambaşqa cebeş dike cebeşê bambaşqa em bijî kundir kulind dike kulinde cuda temamen cuda ji yên di ferqtir yanî bi gen bi genê nebatata bi heywanata dileyzine wa dikin texlîtê de ha ev îşe şeytên e. Fela yuxeyyir ez ê emrê we bikim ew jî xulqiyeta ew ku Xwedê xulq kirî, mexlûqa ser xulq kirîn ew ê wê biguherine. Belê, me ayeta Quranê xwend, em guhayî hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam, hedîsa 1644ê we en Esmae radiyallahu enha, ji Esma yanî keça Ebû Bekir yanî dişa Pêxemberê Xwedê, dişa yanî xweha Ayîşê, xweha dayika me Ayîşe, keça Ebû Bekir, Dişa Pêxemberê Xwedê ji wê hate neqilkirin ku, Enne imra'eten se'eleten nebiyye, Bêje jinik hat pirş Pêxemberê Xwedê kir, feqalet got, feqalet got, Ya Resûlallah, înne ibnetî esabethel hasbetu, Keça me bi sûrka ket, belê mezin, emrê mezin bi sûrka ket, nexweşîkê ket, fetemerreqe şe'ruha, pirça wê hemî wera, pirça wê wera ji dijwariya, dijwariya wê nexweşiyê, pirça wê wera, we înnî zewwectuha, Min jî ew zewicandiye. Min jî ew zewicandiye. Efa esîlû fîhî. Gelo ez pirçe jê re çêkime? Pirçik cuda yanî bênim pîva dênime? Feqale, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Le'anallahu l-wasilete wel-mewsulete. Rebbil Alemîn le'net li wê ew ê ku pirçê pirça yên di va dêtînin kiriye û le'net li wê aniye ew ê ku pirçê pirça xwe va dêtînine. Çi ew yê pirça yêk di va pirçê dênine û miya dênine û çi pirça xwe bi xwe va miya pirçê dênine Pêxemberê xwe şey Rebbil Alemîn le'net li we aniye. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her xwe neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa hezar û ha bibexşîne me sera bazda ve fi riwayet riwayet de riwayetek de hûlê hatiye el wasiletu wel mustewsiletu qewluha fetemerreqa el wasilete wel mustewsilete yanî ke ew ku pirçê bi xwe vadêtîne ew ku dibêje bêje yek de ku pirçê min vadêne pirçê pirça me vadê serê min vadêne yan jî îlawe îlaweyê li pirça min bike فقولها فتمرق ول بالراء تمرق ne temezzeqe temerreqe ve ma'nehu inteşere ve seqete yanî pirça wê bilav bî û were ha. Wel wasiletu letî tasilu şe'reha ew wasile çi ye? Ew ku pirçe pirça xwe vedetîne ew şe're geyrîha bi şe'rin axere şe'reha ew şe're geyrîha bi şe'rin axere belê ew şe're geyrîha bi şe'rin axere yanî ya pirça xwe pirça yek di vedetîne ya pirça yek di pirça xwe vedetîne. Wel mustewsile Elletî tes'elu men yef'elu zalike leha, yanî dixwaze şêkê de bije ku were vê ji min re hûrî çêke. Ve en Aîşete radiyallahu enha nehwuhu, hedîsek weke vê, mîna vê, ji Aîşe jî, diyayika me Aîşe jî hatibî neqilkirin, me ji beyanuhu ew xwendibî. Hedîsa 1645 Ve en Humeyd ibn Ebdirrehman ennehu semi'a Muawiyete radiyallahu enhu, ji Humeydê kurê Ebdurrehman hatiye neqilkirin, dibêje, Min ji Muawiye seh kir kengê ame hecce, Ame hece wextê sala ku çoyê hecê yanî Şamê Sûriye hatî melime reîsê wê debî hatibî Medîne hatibî hecê û elel mînberî ser mînberê ser mînberê we tenawele qussatan min şe'rîn kanet fi yedî heresihî em jî qeftikik qeftik mû destê bekçiyê wî dabî destê qorome qorome wî dabî Güvenlika wî dabî, qorome wî dabî. Ew pirç, ew qeftika pirç destê wî bekçê derê stand, dest xwe girt ser mînberê, feqale ya ehlel Medîne, got, Ey ehlê Medînê, eyne ulemaukum, ka alimên hewe? Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, min seh kiribî ji pêxemberê Xwedê, yenha an mislî hadihî, men'a ji vê kiribî, çi ji hûrî kiribî, yanî çawa? Yanî ew ê ku pirçê bi pirça xwe ve detînin. Ve yeqûlû, Pêxember hûrî digota Pêxember, Înnema heleket benû Îsraîle, Benû Îsraîl yanî qewmê Cuhiya çû helakê, hîne ittexeze hâzihî nîsâuhum, wextê ku jinên wa ev adeta he anîn cih, ev adeta he ki pey anîn, ev adeta he kirin, yanî pirç pirça xwe zîde kirin. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1646ê. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhu ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam le'enel wasilete wel mustewsilete wel waşîmete wel mustewşîmete Pêxemberê Xwedê le'net anî ew ê ku pirçê pirça xwe bo dêtîne çi jin çi mêr wel mustewsilete ew ê ku ew ê ku an ew a ku dibêje yekê ku were çi cem yekê bijê ku pirçê pirça min va dêne yanî saç taktırma. dibêjine tirkî, wel waşîmete wel mustewşîmete, ewa ku deq wicûda xwe bedena xwe deq dide yan jî dibêje yekê ku were ji min re deq bide, yanî çena xwe, ehniya xwe, welhasil destê xwe, zemanê me de mixabin zehf in. Çi jin yanî çi ew bi xwe çêke û çi vî jî yekê ku çêke li pêxemberê Xwedê lanet li we aniye. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her twa neqil kirine. Hedîsa 1647. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Le'enallahu l-waşîmati wel-mustewşîmati wel-mutenemmîsati wel-mutefellicati lil-husnî el-muxeyyirati xelqallah. Dibêje Îbnû Mes'ûd, Îbnû Mes'ûd xwe, le'ena, dibêje, Le'enallahu l-waşîmati wel-mustewşîmat. Xwedê le'net û ew e ku ew ew e ku deqê li xwe di deq yanî dax dike wicûda xwe deqê çol rûyê xwe çil destê xwe filan wel mustewşîmatî ew e ku bêjî yekê ku were deqê min vo deqê wicûda min çêke wel mutenemmîsatî mutenemmîsat çi ye wel mutefellicatî lil husnî mutenemmîsat bibûr bibexşê min bîra min nehat belê mutenemmîsat ew ku pirçe pirçe xwe veditînin wel mutefellicatî lil husnî ji bo spehîtahiyê Diranê xwe tûj dikin. Diranê xwe jey firk dikin. Werî bî mevredê çin cem dîşçî ko ew xwe diranê xwe lî tîj çine jey firk dine ji bo spehîtahiyê. El muxeyyîratî xelqellah ewên ku xulqiyeta Xwedê diguherin. Ewê ku ew şekl û şemailê ku Xwedê ew ser xulq kirîn wê xulqiyetê diguherine. Xwedê lanet li wan aniye. Feqalet lehu imraetun fî zalîke veca jinikê îtiraz kir. Got ya Ebo Ibnu Mes'ûd, tu çira tiştê hûrî dibêjî? Yanî jinikê. We malî, veca Ibnu Mes'ûd hûrî cewab wayê da, We malî la el'enu men le'ene Resûlullah, gelo ma çira ez le'netê li wa kesa neyînime ew ê ku Pêxemberê Xwedê le'net lê anî, we huwe fî kîtabillahî qale te'ala, û ew li kîtaba Xwedê jî derbas dibe. Yanî ewa ew yanî îtaya Pêxemberê Xwedê, tişta Pêxemberê Xwedê kirî mû jî bike, Yanî emrê me kirî em wê em jî wê bikî. Ew li kitaba Xwedê ji Qur'ana pîroz de jî derbas dibe. Çi tişt ew ayet? Ve ma atakumur rasûlu fexuzûhu ve ma nehakum anhu fentehû. Tişta pêxemberê Xwedê bidê hewe, bide hewe, emrê hewe bikî wê bi wê bigirin, wê ji xwe re zaf bikin. Ve ma nehakum anhu tişta ku men'a hewe jê kirî fentehû xwe jê vedin. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.